Em îro qala celadetê rojnameger bikin. Çima? Ji ber ku îro roja wefata ew celadetê rojnameger e. Em qala kî dikin? Em qala Mîr Celadet Alî Bedirxan dikin. Ew di sala 1893 de li Stenbolê hatiye dinyayê. Îro yani 15 Tîrmehê roja mirina wî ye. Loma jî îro em wî digirin dest. Çima celadetê rojnameger? Çima ne celadetê rewşenbîr, nivîskar, zimanzan yan tiştek din? Helbet hemû tişte li îro em dixwazin aliyê wî yê rojnamegerî derxin pêş. Ji ber ku herkes qala zimanzaniya wî dike. Bila bike jî ne problem e. Lê bo me aliyê wê rojnamegerî gelekî giring e, ji ber ku em jî gelekî giringî didin rojnamegerî. Em diçin ser kovara wî ya din, kovara ronahî. Mijara me jî ev e. Kovara ronahî di navbera salên 1942-1945 de derketiye hatiye weşandin. Bi temamî 28 hejmar weşandine. Wê demê şerê cîhanê ê duyemîn heye. Loma jî di kovarê de nûçe hene. Nûçeyên li ser şer, nûçeyên li ser welatên ku di nav şeran de ne, fotrafên li ser şer, fotrafên balafiran, kî li kî dixe, çawa dixe, di vî warî de agahî hene, nûçe hene. Loma em dibêjin celadetê rojnameger, celadetê pêşengê me. Di vê kovarê de ji kovarên din, dîsa ev kovar ji weşanên din ên Kurdan piçek cuda ye. Loma em dibêjin rojnameger ji ber ku nûçe bi xwe weşandine. Helbet Mîqdat Bedirxan di Rojnameya Kurdistan 1898 de wî bi xwe gotiye ez ê di vê rojnameyê de agahiyê bidim li ku derê dibistanên baş hene, li ku derê çi hene. Lê ronahî dîsa jî cuda ye ji van, ji ber ku nûçe weşandine. Nûçeyên şer weşandine û celadet çawa ku duwarê ziman de, duwarê ferhengê de, duwarê rêzimanê de di gelek waran de pêşeng e di qada Kurdî de, ji bo rojnamegiriya Kurdî jî gaveke, qadeke giring e. Ew bingeh e, mirov dikare wekî destpêk jî qebûl bike, nûçe weşandine. Îro roja wefata Celadet Alî Bedirxan e. Ew 15 Tîrmehê 1951 de li Şamê canê xwe ji dest dabû. Em wî bi hurmet bibîrtînin. Em celadetê rojnameger bi hurmet bibîrtînin.